Ew çi ye? Em jî îro weke beledî, Belediya Şingal me xwest minasibeta çarî Nîsanê li vê derê heflê çêkinê zaroka re. Em û mamostayê ziman pêk re me îro hefle li vê derê çêkiriye. Zarokê Êzdî îro hemû li vê derê hadir bûyne vê rojê pîrozî dikin ew jî. Yanî bi kêfxweşî tiştê herî bêtirê însan pî kêfxweş bibe û em bîjin şingala me jî pî xweş bibe ew dar in. Ew jî minasibeta vê rojê em hatîne li vê derê dara çînin, gula çînin û em vê rojê vî şiklî pîrozî dikin. Niha li baxçeyê ê jina jinê bîranîna jinê 74 ferman e. Di vî cihî hatiye çêkirin. Me diviya şiklekî wisa bête xweyakirin bîranîn hem bîranîna a jina ji ber tiştê herî bîtirê serokatî pît fikirê jin in. Ev çend sala heta roja îro jî azadiya jinê digeriye. Ji ber wê yekê jî me diviya îro em vê rojê em li vî cihî pîrozî bikin. Cihê herî pîroztirê em bîjin diba me û di roja here pîroztirê de. Ew xwe yanî zarok pêşeroja me ne. Ji ber wê yekê jî êd zarokê em bîjin saziya ziman, em bîjin zimanê me êzdiya. Di wê cihî mesela ew jî têne perwerdekirin hem em bîjin zarokê meseleyê civakê ne em bîjin tinê saziya êdî tirê. Yanî bi şiklekî giştî îro xelk hemû li vê derê hadir bûye. Ne bi tinê zarok, mêr, jin gelek însan îro li vê derê hadir bûne yanî bi şiklekî gelekî xweş derbas dibê. Em hatine vê derê, em hatine vê derê Serok Apo vê vî tiştî pîrozî bikin. Îro rojbûna Serok Apo em hatine li vê derê lî pîroz bikin û em hatine darê ê spehî wan jî re biçînin li vê derê da ke hat kîfa wî jî re bê. Em gelekî kêfxweş in ev tişt hemû Serok Apo ji ba Serok Apo ji me re hatîn ev tişt hemû em spasiya Serok Apo dikin. Na Serok Atî.